Gelî biradera em niha em ê cotê berê bi du ga dikirin îca em te dît her navê navê wa em ê bêjin navê bêkabê navê wa çi bûn ji zilamkî bi emre Silêmanê Kîkî. Silêmanê Kîkî wê ji me re yeko yeko bêje bê ev çi ne. Wê niha kerem bike wê ji me re bêje. Bira kerem bik. Ya bo ez kerem bikim. Ya bo avaya xwediyê cot ev însan ev cot dikin. Belê. Evana durişme yek ji vê ya yek ji wê ya. Rêşme jî di ser nî ritê heya nêvî dibê şirît. Ew ew yê di ser nîr tê zincîrê ji bo nîr nexwe. Belê. Ewaya tê nêviyê wê dibe şirî tê destê mêrik vê de bi halet girtî navê wê halet ê. Halet kîjan e? Halet ev ev avaya ana ê ê ê pê girtî. Ê ê ê mêrik pê girtî yê. Piştî wê avaya li serê halet wek toqekê hebû, herişmê her du dewa gaya pê girê da. Wexta ji xetê hewa biçe wê rişma wê ya digirt. Wexta adin xet xwar bikiraya bi adin tanî ser xetê. Belê. Ha ha. Avaya jê ev halet Tê vê de pirikek divê de me jê digot pirik. Pirik. Pirik awa dakê awayê ji mijanê diçû halet. Mijane kîjan e? Mijane ava deri ser dewara a deri nîr. Çilo bû mijane? Mijane beştek bû. Beştek bû. Beştek bû û toq bi halet vi girêdayî du toq diçû ser nîr. Ew mijane. Ew mijane li vê de Ew pirik hebû girê yanî ehwa bû. Ehwa bû ji bo ji qewetê bid halet û bid mijanê. Piştî wê evaya li binî hîn em ne em ê bi mijanê ve heya wê de na. Binê wê hebû gîsin. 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 Gîsin me digot pirka gîsin text bû. Text bû. Ew gîsin hesin bû. Gîsin bi xwe hesin bû. Hesin bû. Diket erdê de. Diket erdê de. Yani kola. Ê go ê gulo. Ê gulo bi erdê radikir. Ê go erd radikir. Du guhekî wî hebûn ji talê de hewa. Du guhek. Du guhek. Xutayê je sus nedibû. Haletê xwe diqelibandin û hewa bi her du guheka dikir û dikişand. Ji bo têket cî. Belê. Lo ne bir xwe bû tu bir xwe bikire. Ewaya. Piştî waya Der mijane, mijane ew beş ew beş Ew beş bû, mijane bû. He, ji me cir got mijane. Belê belê. Ew beş diçû ser nîr. Belê. Nîr li vê de ew bijane mijane ew beştaya nîr diket nîr. Erê. Diket nîr qişat hebû, qişat mijane û nîr digirt. Ji bo ne ji bo neşemitiwî. Belê. Ji bo dewar çiqa bikişî jî neşemit. Ê nîr çi bû nîr? Nîr ê ser piyê de ga bû. Ew navê nîr bû. Ser piyê vî Ew hesin bû? Na. Beş bû. Ê mijane te got beş dibû bes ew? Ê na mijane dar bû. Dar bû erê. Dar bû mijan beş bû beş. Beş diçû ser nîr. Ê ji diket ser piyê viya û ser piyê viya. Li vê de serê ga lûfik dikirin ji bo Wî neêşîn. Neêşîn lûfik hewa lûfik çê dike roka de mere ji betaniya çi kije waya diheşandin. Pişta wan neêşîn. A piyê wan Gor birîndar nebe. Li vê de bendek hebû girê didan. Erê. Û li vê de ê din bendek girê didan. Erê. Ew mijane çû ser nîr Berê çerm hebû, çerm. Ew xulboqî dikirin û darkek hewa pê vebû. Mijane ne tirnetirî bû. Erê, neqir, wilo neqir tê de hebû. Te neqirê te te paş di banyaya gîsir radibû. Te de nekaş dewar. Erê. Te hefkî te got te bera dakeve Tê jê dirêj bikiraya. We qiyasê bû yani. We qiyasê bû. Qiyas bû ebeden. Te dît got eyar bike. Te bilind kira gîşt serî re. Erê ya ya daxî ya bilind bik. Ya daxî ya bilind bik. Te daxista gîşt berdê çû tadet kaşte war. Erê gelekî zehmet bû ji war. Erê. Ev nîr diçû ser piyê gayî ew qatir baya ew heş baya û ser piyê wan bû. Li vê de benek hebû girê dida. Belê. Girê dida. Îja me qala me me qala beş kir derse nîr. Benikek ji wê de hebû benikek benikek awa bû. Ew Ew qişataya darikekî awa tê hebû, tê de bû. Îja ew benik li mijanê digerand, li wî netirî, li wê eyarê. Te kîja eyar bixwesta lê digerand ji bo neşemitê. Ji bo neşemitê ji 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 çike ji nîr daneke ta daketin û pêvgirê dida. Girê da ji bo ji wê netirê daneke. Ey netir bû beş netir aho mere tevşo lê dixist. Ne min şer bû tevşo lê dixist dikir wek pila pîske. Ê bîra. Her yek qiyasek. Her yek qiyasek. Piştî wê wek me got ana me giş gotin ser piyê dewara hewa lûfik bû lûfik awa ser giha ga gabaya qatir danî ehlbê de beneke bû girê didan. Girê didan ji bo neşibit. Awa girê didan li ber stiyê wan û û li ser piyê wan bû jî ew mije ew nîr tune bû li ser wî lûfkî û ser piyê wan. Wexta tazîba wê birîn bikirana wê birîn baya wê kul bibana nema. Rast. Aje vî hawî û dajotin. Dajotin. Li ser ha me qala nîr kir. Ew lûfka ne tune bû. Du me digot dar kulabe. Dar kulabe. Dar kulabe hesin bûn dirêj bûn awa du şîxê deh yenana me digot deh. Serê wan jî awa bizmik wek awa ma wa wek birxwakî bû. Û taliya wan jî Ewa çeqel. Ji bo ew zincîre ji dewara dihat di wan çeqelan dihat cem mêrik. Erê. Ew ji bo çi bû? Ew ji bo şima wan bû yan ji banya û te wa ji xetê derdiketin te Ha, te ew vedigeran ser nîr çi ser xetê yanî. Ser xetê. Û ew nîr çi bû jî perçe teneke baya zimba lê dixistin ji bo ew zincîre nîr nexwaraya. Tedî hacar wa bo wa ba wê zincîr şûna xwe nîrê çêkirana wê nîr bişikestayê. Ji bo ji bo nexwe nîr. Nîr çi ew biştê hewa da li ser piyê wa. Piyê wa erê erê. Ewana. Li ser wî nîrî jî xuta ew cê da kulebet ketê û avê di dewara dihat jidandin teneke dikirin wek ne'lê hespa. Lê dixistin ji bo ew dar kulabe Nîr nexwe nîr darê te dî sis bibe wê bi xwe wê fire bibe wê her û ber fire dibe ne baş teneke çar qul bûn çar du qulê vê heywanê bûn du qulê ê din bûn çar qule ehwa darkule be diket wan û li bin wa elbê dihat jidandin jidandin awaya. Ê gelek spas bo te. Ya ehlen we sehlen bi te û û temaşanê hêja. Tu sax bi gelek spas.